Li kantona Cizîrê cotkaran êdî dest bi çandiniya genim û ceh kiriye. Rêveberiya Xweser tov li cotkaran belav dike. Li gor biryara rêveberiyê ew tona genim bi 350 dolarên Amerîkî didin cotkaran û heta niha wekî vê gavê 1200 ton li cotkaran hatiye belavkirin. Îro sê ro em genim diwezînin ji mizarînên ton bi 350 dolarî. Enwaê gil cem me terî doma erb'a, doma sittê, doma tnên, tayger û enwaê qasî şam xemsê, şam tis'a, şam tlatê, bihûs tis'a, bihûs îdaeş. Kemiya gil cem me wezeandî heya anaka dor 500 tonî terî çêbûyî, dor 700î qasî çêbûyî. Kemiya gil cem me bilkamil hewalî dor 10,000 ton genmê qasî û teriyî. Teb'en evaya me bi 420 ji muzari'e kirî ji xeyrî mukafeata û piştî teqîma wê piştî neqla wê na em didin muzari'e bi 350 ji bo wilo hûn dibînin muzari'în yanî bi kêf in û radijin gelmê xwe û gelkî kêfa wana tê ji ber se'ra wê na erzan e gelkî bi nisbê ji sûkê re û em bi riya tenzîma zîra'î didin muzari'a ne bi hewya ji bo tajir tehekimiyet muzari'e dineke li gor hewya em nadin li gor tenzîma zîra'î Nisba şêstî ji sedî ji gor erdê wî na em didênê û her dolimkê 20 kîloa em didin muzare û muzare tê kembiya xwe radicê li mistewde'ê bi kul raha.